فێکیەک هەیە پڕ بشانسە چمای gelek navên wê hene mesela kakî jê re dibêjin xurmez jê re dibêjin xurmalo jê re dibêjin persîmon jê re dibêjin welatê wî fêkî Çîn e temenê wê ji zan çi qas e 10,000 sal kevine niha li Sûrê jî edî gelekî tê çandin demsala berhevkirina wê fêkiyê ye li Bakurê Rojavayê Sûrî hejmareke baş adarên wê meyveyê hene xurmeya xurmaleya weke hûn ji xwe re nav hilbijêrin bi taybetî li navçeya Harim li parêzgeha Idlibê cotkarên deverê dibêjin îsal ji ber sermayê rêjeya berhemanîna vê meyweyê vê fêkiyê gelekî kêm bûye baxçeyê weke nimûne meselen baxçeyek ku berê salane 5 ton berhem dida îsal tenê 5 tonan dide hesab bikin ji xwe re ev meywe xwedî tameke gelekî xweş û şirîn e û ji bo laşê mirovan jî gelek sûdên wê hene Bîstanên darên mangoyê ne li navçeya Harim li Bakurê Rojavayê Idlibê. Demsala çînîna fêkiyê mango dest pê kiriye. Cutkarên navçeyê gazinan ji sermaya pêşwex dikin ku bandoreke nerenî li berhemê îsal kiriye. موسمê mango موسمekî bingehîn e li ba me li Harimê. Navçeya me bi mango navdar e. Ji ber ku îsal serma zû hat lewra berhem zarareke zêde dît. Bîstanê gosalane 5 ton berhem dida îsal tenê 5 ton dane. Piştî berhevkirina mangoyan ji daran, ev berhem ji aliyê karkeran ve tê cudakirin û dikeve sindoqan. Piştre bû bazara fêkî û şînkahiyê ya Harimê û yên derveyî navçeyê têşandin. بالنسبة لمواسم هاي السنة عنا هون في مناطقنا معلم عم نول دربارê berhemê navçeya me de berhemê par ji berhemê îsal baştir bû ji ber sermayê di dema vebûna kulîlkan de bandor li wan kir û piraniya wan weşiya li bal min zeviya ku par 30 ton dabû îsal zêdeyî 5 tonan nedaye Mango ew fêkiyê ku li navçeyên germesêr wek Hindistan û Afrikayê çêdibe, li Sûriyê bi taybet li Tertûz, Laziqiyê û Bakurê Idlibê di destpêka sedsala 21 de ji aliyê çend endezyaran ve li nav rûberekî sinordar de hatiye çandin. Li gorî amarên fermî di salên ku seqa guncaw be, salane zevî û bîstanên mango li Sûriyê 5,000 ton didin. مالا وقفوا تماشاكر حتى 7 ساعات حفت بمين انتو خاشينا وخاطرنا هرشو